Şandeyên partiyên siyasî, encûmenên xwecihî, kesayetiyên civakî û olî. Ev bû roja sêyem ku berdewam in bi serdana konê behîdariyê li gundê Dêrna Qulinga bo pîrozbahiya malbata şehîd Xemgîn Qedrî bi şehadeta kurê wan. Duê rûresmê pêşwazî dihat kirin ji aliyê serkirdayetiya Parta Demokratî Kurdistanî Sûriya û malbata şehîd Xemgîn. Em weke malbata şehîd Xemgîn em spasiya Serok Mesûd Berzanî dikin, Serokê Herêma Kurdistanê û spasiya Partî Demokratî Kurdistan dikin. Ev lejna amadekar spasiya vê lejna amadekar ya ku ev taziye bi kar anî. Ez em xwîna vê şehîdî li Kurdistanê pîroz dikin û em spasiya vî miletê me yê Kurd dikin yê ku hatî taziya me. Mamostayê Şehîd Xemgîn yek ji komîta amadekar ya xidmeta wan rûresmê behîdariyê bû, wiha nerîna xwe bi qutabiyê xwe da. Min got îro talibekî me, telmîzekî me got min ders dayê de îro di ber Kurdistanê de şehîd dibe û dijî torîlîsta sengerê şer de milê xwe didê milê birayê xwe yê Kurdistana Iraqê. Îro ev nîşana yekîtiya Kurda ya. Xwîna Kurda tevlî hevdû dibe, şela em ê bi ser kevin û bi rêberiya Serok Mesûd Barzanî. Dixwazin Kurdistanê dagir bikin, dixwazin Kurdistanê Kurda nehêlin, ê Kurd mecbûr in dîfaa erdê xwe bikin û ev jî ne bi ev sînorê hati danîn, ne bi xwînê bi ev sînor jî ranabe û ev şehîdê he, şehîdê ber Kurd û Kurdistanê de ne îro 2000 kîlometr ji Celewla heta Kobanê heta Efrînê. Ev cebha fire û bi yek dijmin berê xwe dayî Kurda, xwîna Kurda hemî yek xwînê, yek cobarê çê dike û vi erdê ha paqij ke ji vê gemara, vê terorîsta. Xêrhatina we tev de dikim. Mêhvanê we tev de yê mêhvanê xwe tev de dikim. Ez bi xêrhatina we hemû ka dikim. Hûn tev de ser çavê min hatin. Xemgîn pêşmerge bû. Pêşmergeyê Kurda tev de bû. De ya şehîda şehîd te şehîdê me tev de ne. Xemgîn şehîdê we timama ya. Şehîdê me hemûka ya. Xwîna me tev de yeka. Xemgîn birayê hemûka ye ne birayê me tenê ye. Xemgîn şehîdê Kurdistanê ye. Şehîdê Kurda tev de ye. Ser sera û ser çava hatin. Wela dilê me dişewitê. Dilê ve qasa jî dişewitê. Em jî tevayê ve qasan. Wela Xemgîn got. Wela Xemgîn got bere jî tevî hat tevayê hevalê xwe bi xwe. Wela bera wela xwîna min dikelê. Wela kezeba min dişewitê ez jî zêç. Viyana azadiyê qelenê serxwebûn û berevaniyê her ew e, xwîna ciwanan, lê ya herî balkêş ew e, yekîtî û destgirtina miletê Kurd bi hev re. Weko em dibînin, peşdarîbûna ciwanên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di berevanî û berxwedanê dijî DAIŞ'ê li devera Şingalê li Başûrê Kurdistanê. Berzan Hisên, gundê Dêrna Qulinga, Ark.